Bi navê Xwedê mezinê dilovan. Evro kes êzdeyî meha êk 2023. Bêjin gundek hebû ev gunde yê navdar bû bi direwa û bi şehde zûriyê. Evî gundî de êkî bixwe jinkek îna gel vê jinkê gelekê xirab bû, gelekê neqûle bû. Her da qesa bêjî tê qutî tu bû nexweşket muhîm. Heyamek pêve çû mabeyna wa wesa nexweş bû, êna ev jinke berda. Wextê berda jî xanî derê xist, pare nedanê, mal nedayê çi nedayê, hema wekî haşa tu heywanekî heyk kir, heyke hema jinik heyk kir û jinik çû. Heyamekî jinik ma, îna evê jinkê hizrêt xwe kirin, got pa evî zalamî ez berdam, ne xanî da min, ne mal da min, ne pare dane min, hema ez kedme kulana. Îna jinik rabû çû, dev hakimî şikayet li zalamê xwe kir. Gotê hal û meselêt min û zalamê min ev ne, ez mar kirim û ez piştî hingê gel min ya neqûle bû ez qutam qeset gotine min, dumahiyê ez berdam û ne xanî û ne mal û ne pare tiştek neda min. Îna hakimî gotê zalamê te kîşke şahid kîşkine wê tu li dev hatike mar kirin. Gotê zalamê min filan ew şahid filan in. Îna hakim rabû êlçî firê kirine dîf ra zalamê wê jî û şahid jî her du înane wêrê. Îna gota zalamê wê hal û meselê dibêjin ki ev ne yad bêt evî zalamî ez a berdaym û xedral min kirî. Îna gotê haşa ya hakimê xweş bît. Jinka çi zalamê çi gotê hema ev jinke miş nîka ev jinke dît. Ev e cara êkê ye el defte dibînim. Bextê Xwedê ev e çi bêbextî ne. Gote şahida hîn çi dibêjin? Şahida gotê ya hakimê xweş bît. Ev jinke me şnîdît ev e ne jina vî zalamiye. Em vî zalamî niyasîn cîranê me ye. Ev e ne jinka wî ye. Hindî hakim hatin neherê înkar kir û direw kirin. Gote jinkê tu çi dibêjî? Gotê wellehî we billehî ya hakimê xweş bît. Ez jinka wî me û ev deva her du şahida ez hatî me mar kirin. Îna gote jinkê te bi şehdeya say qebîle. Îna jinkê gotê belê wextê we gotî rengê zalamî wî yê şahida her du ka ket. Got em dê rabîn çîne mala we. Gotê wextê tu li wê malê we sayek hebû gotê belê ya hakimê xweş bît. Me sayek hebû gele sayekê emîn bû. Gotê em dê rabîn çîn. Tu here mal. Heke ew sahate te û rewî te û hat. Mena tu direwa key ev e rast bêjin. Ew mala te nîne. Belê heke ew sahat û kiriya xwe hijand û yarî gel te kirin û hema bi êminahî ve hate defte ew tu rast bêjî zalam û şahid direwa dikin. Îna gotî ev e xweş rêke. Îna hakim û jinik û her du şahid û zalam rabûn hatin. Miqdarekî nêzîkî malê bûn jinkê gotê we e mala me. Hakimî gote her du şahida û zalamî hîn em dê li vêrê bîn bila jinik biçît. Jinkê gotê nihê hakimê xweş bît ha wê eseyê me ye. Îna jinik heyamekî çopnik mal ve hema ser rabû û kiriya xwe hijand û ji pêş jinkê ve hat. Panê ev heyameke jinik nedîtî sayê emîn e. Ehtimala 20 ca, 10 ca, 100 ca zadê dayê, girara dayê. Saş pêş ve hat û xwe delingê pê veda û yarî kirin û bû îş îza say û gelek keyfa say hat. Îna hakimî gota zalamî û şahida hey bêbextê zalim hûn direwa dikin, hûn direwînin. Ev jinke rast bêt, ev e jinka te bû. O gotê tu şwî xanî xilas, êdî tu naçiye tu wî xanî ve. Caba jinkê firê kir. Gote jinkê ev xaniye bû te û xanî ser navê wê çêkir. Û zalamê wê û her du şahid sizadan û her du kirine sicnê ve û jinik jî bi xêr û xweşî kiret xanî ve. Û hakimî gote wan her du şahida û wî zalamî gotê pîstirîn gund û rîreştirîn gund ew gund e ew ê sayêt wî gundî ji mirovêt wan emîntir û rastgûtir bin. Gotê sayêt we haşa ji hewe emîntir û rastgûtirin. Derabin derkevin, derê xistin û kirine sicnê ve. Jinik jî xanîkê xwe xweş bû. û bi malê xwe. Vêca her kesekî direwa biket, encamê direwî rî reşî û şermizariye li dev Xwedê û li dev mirova. Rastî serbilindî û serferaziye li dev Xwedê û li dev mirova. Welhemdulillahî Rabbil Alemîn.